Selamu aleykum we rahmetullahî we berekatû. Maşîta tibnetî Firawun. Ew pîreka ku pora keça Firawun şet kir. Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi we sellem di roja Îsra û Me'racê de bi Cibrîl aleyhisselam ku te swarê Buraq bûn berê xwe dane Beytulmeqdis. Di deverekê re çûn bêhneke xweş hatî de rabû gote Cibrîl aleyhisselam ku ev bêhna xweş ya çi ye? Cibrîl jê re got aleyhisselam ku bêhna ew pîreka ku pora keça Firawun şet kir û zarê wê ne. Rabû pêxember gotî sallallahu aleyhi ve sellem got baş e yanî mesela we çi ye çi kirine? Rabû Cibrîl aleyhisselam jê re da xuyakirin got ke xuta ku wê pora keça Firawun şet kir şeyê wê ji destê wê ket û xuta xwe tewand ra jî şe got bismillah. Rabû keça Firawun got ma tu behsa bavê min dikê? Got na wela ez behsa behsa xwedayê dikim ke xwedayê min û xwedayê bavê te ye Allah e. Rabû gozê bêjme bavê xwe pê nexweş bû gozê bêjme bavê xwe got bêjê de. Xuda ku gote bavê xwe bavê bakirê got hey filan kesê yanî xudakê te yê dî heye ji xeynî min ke Firewn wî heye yanî gote we ana rabbukum el a'la tu ez xudayê we yê bilind im. Got erê wela xudayekê min heye ji xeyna te xudayê min e jî û xudayê te ye jî. Rabû Firewn pê nexweş bû dawa Çêlekeke kir ke ji nihasê, ji mis hatiye çêkirin. Ew çêleke heykelê çêlekê nîva wê de vale ye, deyîne ser êgir ku germ dibê, însanê dikine tê de wa dine aza wa dine eza dan. Heta tê de dimirin. Digot belkî vegere ser ya xwe. Ew zarokê kom kirin, rabû xwedayê pîrekê dît. Yê werine kuştin ser mewqifê xwe ma. Dît yê werine kuştin got talebeke min cem te heye, daxwazeke min cem te heye. Rabû Firanî got çi ye? Got daxwazim ew e tu min û zarokê min bike nava Thewbekê de, cilekê de yan kefenekê niha dijin kefen, tu me pevra veşêrin. Got baş e, heq heqê de ser me ku bi te bikin nava wê de em te veşêrin. Rabû zarê pêş wê ve yek yek avêtine nava agir de. Ew sekinî ew zarê pîşiya wê ne û ka çend zarok em nizanin. Di hedîsê de nehatiye gotin, pîşiya wê de avêtine nava çêlekê de hatine şewitandin heta giha kurekê wê piçûk hebû di destê wê de bû, hît pêçeka xwe de bû, murda. Piçekî ji qelema ket. Zeîf bû, lawaz bû. Rabû kurik ji texilê gote ciya xwe got ser mewqifê xwe sabit ba, bawer ke ezaba vê dinyayê û azara vê dinyayê û agirê vê dinyayê asantir e ji agirê axretê. Rabû ew jî ken dê de kuştin. Lê vê her bira xweşke misilman. Em niha çi xweşîkê de ne. Xanî me siplê tê de ne, em li ber xweşiyê ne. Zistan e, em ber germê ne û di germê de em ber sermayê de ne. Seyare hene, em pê hatoço dikin. Xwarineke xweş tê ber destê min û ber devê min û. Hemû tiştê dinyayê din ha ev pêşketina ku pêş ketî yanî di zemanekê de yî hemû xweşî li ber destê te ye. Vêca xwe qiyas bike, xwe terazû bike li ber vê pîrekanê. Yanî meyzê nezar wê pêş çavê wê ve şewitandin. Yanî yek xwe bike di mewqifî de bêne pîşiya xwe. Ez bawer nakim ins mirovek di zemanê me de niha karibê bisekinê tehemula vê tiştanê bikê. Bêje em di vê xweşiya hinê de tu di vê xweşiya hinê de çima tu wilo tu nefsa xwe mezin dikî û tu ji xwedayê xwe re naçî sicdekê û tu mêj û taat û îbadetê xwe teala nakî. Çi ye ji te kêm bê? Çi ye ji te kevê erdê? Aye tê neseba xwe ji destê xwe dê? Aye tê zilambûna xwe ji destê xwe dê yan ewanê dê unufseta xwe ji destê xwe dê, pîrekbûna xwe ji destê xwe dê yan pirtikên ji te kevin yan çi ji te werê. Taybet ev kesên me ku çûne xaric di bîr û bawera wa de eno ji sinûrê xwe teala derketine û nizam behsa çi bêjin ewa. Ev hedîsa anê li cem Îmamê Ehmed hatiye dibêje Heddetena Ebu Umar el-Darir an Hemmad ibn Seleme عن عطاء عطاء بن السائب عن سعيد بن جبير عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لما كانت ليلة التي أسري بي فيها أتت علي رائحة طيبة فقلت يا جبريل ما هذه الرائحة الطيبة قال فقال جبريل هي رائحة ماشطة ابنة فرعون وأولادها قلت فما شأنها قالت بينما هي تمشط ابنة فرعون ذات يوم إذ وقع المدرى من يديها فقالت بسم الله فقالت ماشطة ابنة فرعون أبي قالت لا إنما ربي ورب أبا رب أباك أبيك الله قالت فأخبره بذلك قالت نعم فأخبرته فدعاها فقال يا فلانة وإن لك ربا غيري قالت نعم ربي وربك الله فأمر ببقرة من نحاس فأحميت ثم أمر بها. ثم أمر بها أن تلقي هي وأولادها فيها فقالت إن لي إليك حاجة قال فما حاجتك قال أحب أن تجمع عظامي وعظام ولدي في ثوب واحد وتدفننا قال ذلك لك علينا حق ذلك لك علينا من الحق قال فأمر بها وبأولادها فألقوا بين يديها واحدا واحدا إلى أن انتهى إلى صبي لها مرضع وكأنها تقاعست من أجله قالت يا أمه اقتحمي فإن عذاب الدنيا أهون من عذاب الآخرة فاقتحمت. ئەف حەدیثان جەم ئیمام ئەحمەد هاتیە و ئیمامی ئەلبانی ژی ئاماژە بێ کرد گۆ زەعیفە ژبەر چێ چکو حەماد کورێ سەلەمەش کی بیستیە ژ عەتا بن السائب بیستیە و عەتا بن السائب برێ سائبی کو گەها چەکی بەعەمر بوو میژی خوش دەست دا عەرەبی دەبێژن اختلط عليه میژی خوش دەستیان یان خورفی یان چ بوو گۆ ئەگەر دوی وەختی دە بیستبێ سیقەتا من بێ حادیثێ نای یعنی ضعیفە بس ابن کەیال کتێبە خۆ الكواكب النیرات بحثا کرو انه حماد کوری سلمە بەری هنگیژی ئەف حدیثانی ژی بیستیە. ئەف حدیثان صحیح لغیره هێزا خوش چ دوێش حدیثەکە دیش دوێ جەم ابن ماجە هاتیە سنەنی ویدا برەقەمە 4003 سندك ديا دريا سعيد بن بشير عن قتادة عن مجاهد عن ابن عباس عن أبي بن كعب عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. هذا خوش بحديثان حتى صحيح لغيره. هذا والصلاة والسلام على رسول الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.